Dema xweş temaşevanên hêja wekî hefteyekî din em dîsan pêşberî we ne. Em hêvîdarin îro jî em wextekî xweş bi hev re derbas bikin lê hûn dizanin mixabin xweşiya jiyanê kêm dibe her carê bûyerekî nexweş diqewime her carekî sûcik beramberî civaka Kurd tê kirin wekî hûn dizanin êrişek li ser avahiya HDP ya İzmîrê bû û li wê derê hevalêkamê hêja Deniz Poyraz şehîd ket. Mixabin ji ber wê jî îro em ê bernameya xwe Kurd bigirin bi rastî. Em tenê wekî bîranînek çê dikin îro. Ez hêvîdarim hûn li me biborînin ji ber wê meselê. Belê mamoste xêr hatî, çawayî. Gelek spas mamoste Mansûr Evîndar. Tu jî bi xêr hat, sersera serçavar hat. Wek te jî anî ziman bi rastî jî hêzên tarî lîstikê wan bi dawî nabin û naqedin. Yani ji salê nodî de ji ber ku em zarok bûn wê demê ew bûyerê ku dihatin qewimandin lîstikê wanî qereş û qirkirinên wanî li ser gel em baş nas dikin, em baş dizanin, em ne xerîbê wê ne. Em vê bûyera ku li hember şexsiyeta Deniz Poyraz de şehîda Nemir de li hember gelê Kurd, li hember tevgera Kurd û li hember nirxên Kurd hatî kirin, şermezar dikin û mehkûm dikin û heta dilopa xwîna dawî em ê bi vê ferasetê re şer bikin. Yani mixabin zimanê me bûyî wek zimanê leşkeriyê yani em hunerê dikin, em çandê dikin. Zimanê me mixabin, sed mixabin bûyî zimanê şer, bûyî zimanê kuştinê, bûyî zimanê her gav di nav şerekî de ne hem. Xwezî newsa ba, xwezî dijminê me çenkî bi ehlaq bana. Xwezî dijminê me çenekî bi vîjdan, em vîjdan ji wan hêvî nakin. Yani li hember pîvanê navnetewî ê ehlaqî polîtîk karakterekî şerê xwe hebe xwezî. Tedî şer jî ehlaqekî wê heye, vîjdanekî wê heye, pîvanekî wê heye. Belê. Yani vana tişt ew pîvan hemû têk birine. Serokwezîrê wan, serleşkerê wan, akademîsyenê wan bi zimanê qirkirinê, bi zimanê kuçê diaxivin. Belê. Wek bûyerek provokasyon bi nav dikin û dixwazin wek van qirkirinê dinê ji ser guhê gel bavê jî û bidijbîrkirin. Lê ev ne bûyera yekemê wê ne a dawî bijî em zanin. Çünkî şerek li Kurdistanê heye. Em jî li hember vî şerê xwe diparêzin, em jî li hember vî şerê xwedî erkin, em xwedî vîjdanin, xwedî sekinin, xwedî ehlaqin. Em ê jî li ber xwe bidin û ev lîstikê ku li ser gelê Kurd tên ferskirin, ev qedera ku li ser gelê Kurd tê ferskirin em ê berteraf bikin, em ê têk bibin. Heya dilopa xwîna dawî, heya kuçû. Yani em rehetiyê nadin ew kesê ku dixwazin me tune bikin. Em rehetiyê nadin ew kesê ku dixwaze zarokê me bikuje, jinên Kurd bikuje, nirxê Kurd bin pê bike. Em tu carî bi şev û bi ro em ranakevin. Em ê li hember vê zihniyetê, li hember vê ferasetê, li hember vê qirêjiyê, vê lîstika qirêj em ê xwedî şer bin, xwedî helwes bin. Lehengê Kurda ji me re gelek mîrasê giranbuha hiştinin. Ji me re gelek menewiyatek bêhempa hiştinin. Em ê pê bigirin, em ê bi kujekî wê her kes bigirin, em ê bigînin armanca wê, bigînin hedefa wê. Dîsa dubare di şexsiyeta şehîda Nemir Deniz Poyraz de sersaxiyê ji malbatê re bi taybetî û bi gelên perî jî ji gelê Kurd û gelê bi rûmet
gelek ku şuxwara dibe ez mirovim ji hemûya re dixwazim şehîd namirin şehîd wê her bijîn şehîd riya me ronî dike şehîd riya me fire dike şehîd pêşeroja me saz dike ava dike ji ber wê yekê heya dilopa xwîna dawî em ê jî bi şopa wan bi nirxê wan bi li ser esasê rêhevaltî em ê pêv girêdayî bin em ê pê re bin. Em cî li ser navê denîzê em hemû hevalên xwe şehîdê şoreşê bibîrtînin. Mamoste tedê wekî te jî got bi rastî yanî tiştekî gelekî nexweş e bo hunermendan em mecbûr bimînin wisa bahsa siyaset û bahsa şer û atiştana bikin ji ber ku jiyanê de yanî bo hunermendan pir tiştê em dikarin li ser qise bikin pir tişt li ser çandeyê hem dikarin li ser qise bikin li ser hunerê heye mixabin rojeva me hunerî jî bi wî şêwazî carna ji aliyê dijmin ve yanî dê sabotekirin bi rastî em dikarin vê jî bêjin ne tenê civaka me û çanda me wisa hunera me û kulturê me hemû tiştê me tê sabotekirin ji ber wê jî em xemgînin û vê xemgînî gelekî tesîrê lê helbest û stranên me jî dike li çand û kultura me jî dike mixabin rastiya me ev e yanî em mecbûrin wê têkoşînê berdewam bikin hez dikî mamoste stranekî ji te bigirin û dûra em ê berdewam bin. Berî ez strana xwe bêjim ez dixwazim hinekî mijarekê vekim hinek guhdarvanê me temaşevanê me ji me re nivîsandin gotin em rast nabînin hûn di pêvajoyek wisa de bername çê bikin hevalno bernamê me li ser esasê welatparêzî nirxparastî û li ser esasê şoreşkerî û netewî tê sazkirin tê çêkirin tê plansazîkirin di hemû jiyana me de di hilm û dayîna me de di qelbê me û avîtina wê de dilê me her ku davî her demak û dil davî jî ji bona şoreşê ji bo netewê ji bo azadiyê ji bo mirovatiyê davî jî şîn û şayî bi hev re dimeşe lê em îxanetê tu carî em bê ceza nahêlin em îxanetê tu carî em ji bîr nakin îxanet ji bîrkirin û şehîd ji bîrkirin îxaneta herî mezin e îxanet bi şaşîtî naykirin bi zanebûn tê kirin bi pîlan tê kirin pîlansazî dikin van tiştana ji ber wê yekê ev bernamê ku em çê dikin jî li ser esasê pêvajoya siyasî pêvajoya civakî û netewî û li ser erdîngariya me çi diqewime aliyê çandî hunerî aborî û her wekî din di hemû beşa de em jî perçeyekî aliyekî vê şoreşê ne ev hunera me jî li ser wî esasî bernamê me hunera me tê çêkirin tê sazkirin bila heval bizanibin em îro em ê bi Kurd bernama xwe bi dawî bikin em wek demê berê dirêj nakin di şexsiyeta şehîdê nemir şehîdên azadiyê de ji bo hemû şehîdê mirovahiyê em ê vê stranê bêjin Kurdistan tuwa tê ye.
كردستان تواتيو خيالات لميو أرمان جاد لميو جبرز غارياتو هرتش لأغراتيو هرتش لأغراتيو كردستان تواتيو أرمان جاد لميو كردستان تواتيو خيالات لميو جبرز غارياتو هرتش لأغراتي جبو آزادياتي هرتش لأغراتي ام شهید اجبیر نکن دو زوان وندا نکن دو زوان وندا نکن دنیزو مظلوم دوغان اوج مرمی نکن اوج مرمی نکن دنیزو مظلوم دوغان اوج مرمی نکن اوج مرمی نکن کردستان تواتیو خیالات لمیو کردستان تواتیو ارمان جاد لمیو جبرز گاریاتو هرتش لأغراتیو جبو آزادیاتو هرتش لأغراتي كردستان تيرز غربي جبن دستان خلاص بي جبن دستان خلاص بي ويقري وشين رابن دل دايك شبي دل دايك شبي ويقري وشين رابن دل دايك شبي دل دايك شبي كردستان تواتيو أرمان جاد لميو كردستان تواتيو أرمان جاد لميو جبو رزقارياتو هرتش لأغراتو جبو آزادياتو هرتش لأغراتي دهنه به مامسته هجا هدک صاحب مامسته هر بشی ریب راستی تدی مامسته وکی تجگوت هر جاری یعنی ام بیجن مهی جاری که مهی دو جاران هر هفته جارنا روش براستی ام تین بریندار کرن و او برینه مجنوبتین وکرین یعنی مروف نزانه چی بیجه براستی یعنی جیانا میدا تکو شین وقت تجی گوت یعنی شین و شاهی به هفره یعنی ام نکارن هنری جی راوستینن ام مجبور دمینن ام خمیدین جی دبن لیالیه که وجی چند و کلتورا کردی لازمه اوجی لسر پی بمینه جبرکو یک یعنی شر سپی هیه و شر سور هیه شر سپی یعنی دخوازن براستی چند آمتون نبکن جبروی جی پرجار دلمه دیشه وقت امسترانان دبیجن و ام نزان براستی یعنی روشکی نخوشه و حواله که
yani me rexne dikin ez rexne wan jî fam dikim lê bi rastî em yani govendê nakişînin stranê govendê nabêjin di demê wisa de ew hevalan jî wî tiştî dizanin. Belê mamoste. Mamoste ew ji xwe dixwazin dengê me qut bikin. Ji xwe dixwazin dîlîliyê me qut bikin. Ji xwe dixwazin hêza me qut bikin. Dixwazin em ji hev hez nekin. Belê. Em sif xemgîn bin, em sif mirî bin. Zaten dibê Kurdê herî baş, Kurdê mirî ê kuştî ya jî. Em jî dibên Kurdê herî baş, Kurdêke bi vê ferasetê re şer bike, Kurdê herî bi şeref ê ku ji bo nake vê ferasetê têk bive, xwedî hêz bi, xwedî hezkirin bi, xwedî qîmet bi, xwedî şeref bi, li nav şoreşê cihê xwe bistînin. Em jî vê dibêjin. Yani feraseta me û a dijminê mirovatiyê dewleta dagirker pir ji hev cudayî yani. Ne ehlaqê wan ehlaqê, ne şerê wan şerê, ne hezkirina wan hezkirinê, ne qanûnê wan zagonê wan zagonê. Yani hemû tiştê wan ji bo berjewendiyê nijadê xwe ne yani. Bo gelê xwe, bo netava xwe, ji bo nijadê xwe. Çi pêdivî hebe, her tiş bo wan her tiş bo wan meşrûyî yani çi bikin, çawa bikin. Qanûn tune her tiş ewin yani. Kî li ser text bi bavê her kesî ye, kî li ser text bi xwediyê her kesî ye, kî li ser text bi her kes kolê wî ye, her kes xizmetkarî wî ye, her kes ji textê wî re ji nexweşiyê wî ê mirovahî re xizmetkar dibîne xwe. Yani hemû kesî hemû gel ji xwe re xizmetkarê textê xwe dibîne. Yani wê hilweşe ew text tu carî wenî namîne ew ê gelê Kurd ew ê wî textî hilweşîn. Lehengê Kurda, zarokên Kurda ew ê wî textî hilweşînin ji ber ku mafdarin, ji ber ku mafê wanî mirovahî ê netewî jiyankirina li ser erdîngariya Kurdistanê. Yani ji ber wê bira tu şîk tu nebe yani. Ev dayîkên me ilim wê rojekê ew ê bikenin, wecê wanê bikenin. Zarokên me ew ê lîstikê wan ew ê ne cek bin, ew ê lîstikê wan ne bombe bin, ew ê sînorê wan ne qedexe bin, ew ê jiyana wan xweş bi, azad bi. Em wê sozê didin heya dawî bedelê wê çi dibe bira bive. Ji heft salî heya heftê salî ew gelê xwedî şeref, gelê Kurd ew ê ji bo na ku vî gelê azad bike, ji bo na ku netewa Kurd azad bike. Çi dibe bira bive wê pêk bîne. Belê. Zanî mamoste yani rewşekî çabêjin, rewşekî gelekî xirab e ji aliyekî wexta tu temaşe dikî sîstemek nikare xelkê sivîl biparêze yan jî bûye dijminê xelkê sivîl. Yani ew sîstema mecbûr e bê rûxandin bi rastî. Yani tu wexta temela avayiyekî eger rast nebe tu nikarî li ser wê avayiyê bijî. Lazim e ew avayiya ji nû ve bê rûxandin û ji nû ve bê sazkirin. Bi rengekî din, bi pir rengî, bi rêz, bi hurmet, demokratîk. Ez jî di wê bawerî dime. Yani wekî din bilî vê bi rastî çare tune vêgavê. Lazim e guhertinik çê bibe lê ew sîstema jî li ber rûxanê ye ji ber wê êrişî însanek ku bê parastin, êrişî însanê sivîl dikin, êrişî jinan dikin, êrişî zarokan dikin, êrişî pîran dikin, êrişî xwezaya welatê me dikin. Em cî çawa bêjin bi rastî vê rewşê em tu caran qebûl nakin û tu caran cî em ê qebûl nekin. Gelê. Belê mamoste. Em stranekî din bêjin mamoste yan tu çawa dixwazî? Xwedî mamoste ez bêjim em hinkî nîqaş bikin, guftugû bikin ser vê mijara ku niha
ام تید سکنینه ام خوازن هنکی گله ماجی گهدار دکن بله yani براستی جی پشتی قسانا قر کرن ماموستا جهاv نحس کرن کش بو کرداد بیجم بله جهاv نحس کرن دجمنانتیا گله کرده وای باره هفده رانه کرن دجمنانتیا گله کرده ایشا هفده پارنوه کرن پارونه که تو ایشا حوالی خواه آجیران خواه آگل خواه دجمنانتیا پیشرو جاوی ملتیه دو بومبه ادخه نوا پیشرو جاوی ملتی راست بومبه ادخن بنوی یعنی براستی جی تو تشت اجا حس کرنه گرینگتر تنک ما بگین آزادیه امزانن حس کرن معناوی چی خواهی مره معنی بده حس کرنه چما دایکا مره هری زیدش مره حس کن چما پشره خوشکا مره پشره اجبو مالبات edibim bu malbata buçuk dibêjim yani dayika te işte hazke birayê te işte hazke dawiyê xuşka te işte hazke dawiyê mervê te işte hazke el gor feraseta a çandî dibêjim lê îro tevgera azadî tiştekî wer ava kiriye nirxekî mezin ava kiriye mirovê ku hîç te nas nake mirovê ku hîç tu nedîtiye mirovê ku di xewnê şevan de navê te nebihîstiye radihê li çekê ji bo te canê xwe dide demek ji dayika te pêştetir ew însan ji xuşka te pêştetir ji birayê te pêştetir ji ber çi ji ber ku ji gişa bêtir ji te hez dike ji bo te dimire yani vaya ne tiştekî hêsan e gotina wê mere dilerizîn yani حسكرين تشتكي أوقاس بيروزة حسكرين تشتكي أوقاس بالنرخة البلوية كي إيجا بدو حزناكن أز بيجم تو معناواني دي نافاج يعني دي بفيجن أم مروفن أم خدي أحلاقن خدي بيجدان خدي بيفان توني راست بس رولا ومستوسعة وکی تجی گفت براستی امیرو برنامه کرد بگیرن ما مستحضی تو سترانه کی بیجه دور ام خاطر خواب خوازن و از جیب سترانه کی خلاص بکن بله ام به سترانه جی دیاری همو دایی که شهیدان باو شهیدان خوشکو برای شهیدان دکن او شهید نبه خودینه کی جا روژه به اوی تولاوان به هر جورایی بیستند بلا herkes bizanı be. والی مظلوم دوغان کلمه چاوی وامبو وک بروس که عزماناتن لسر سری وامبو حتی المخوی داوی خابات کر جبو ولاد جمر آلا رنگین هشتن میراسو خلاد شهید نامره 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 شهید
jin dibin jin dibin jin dibin jin dibin şehit her dijin her dijin لحاوي ما زنبو ويبزم عشر ذكر دلو جيجر هالسنبو ظلم وزرانا ذكر هر ذكر جهدو خباب شاهد بوجبو ولاد جمر على رنجين هشت الميراثو خلاط شهيد نامر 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 شهيد تمدجي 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 بله ما مسته دنگلدنه به شهید تمدجین اره ما مسته اره ككولي چاكن اره والله ما مستهزد که ام خاطری خوب خازن از جیب استرانه که استرانه دنیای داویل برنامه بینم بله اجي جبوتا قالك سباسي خودك ما مستهد درفت دامه ما اف نرين خوا و فكرين خوا قال لي خوا بار فكر ديسا دوباره شخصيته مالباتا شهيدان امر دنیز پویرازده بجنا خود بر همو شهید کردستانی دتوینم شهید نامرن و شهید هر بجین و حتی دلو پاخوینا داوی امی لسر شوپاوان لسر ریچاوان لسر آرمان جوان می بمشنو امی وی آلی بگیهنن منزیلاوی بگیهنن هدفاوی گلک سپاس بدنگیت با آوازین تا می بدایی بکن مامسته از جی سپاس دکم مامسته هجا سیده پرینچک و تماشاوان هجا از سپاسی ها اجد دکم گلک هوالانج براستی پیام جمرشان نزیک بیک سپاسی ها و همویان دکم وکی مامسته جی گوت براستی میرو دنابر خواهد جینی خاشک کر گلوم به برنامه چه بکنی آن چه نکن مگو وکی بیرانی نکچی با ام کرچی با ام دخوازن ام چه بکن ام سلاوی کلوا بکن و ام رای خواه رaya gişti ya gele kurtra diyar bekin. Evaci bu ve ki Slovaki disan spaziyatkin ku ne tamaşa dikin. Az hevidarım hafte peş men bikarim bername normal çe bikin disan ku tiştedin çene bin maxem ginternekin spaziya ve hemyan dikim az به stranawe dünyayı ya mamuste diğer dersin برنامه بقدیدم تا جاری کدن ببیننده ناف خیر و خوشیده دوستان هیچه وی dünyayı tövbe bekti Tezalımın ser tekti Vey dünyayı tövbe bekti Tezalımın ser tekti Meruj nedi tücar vekti Param elmatın desti Meruj nedi tücar vekti Param elmatın desti Vey dünyayı Derdile keti arpeketi Vey dünyayı Derdile keti arpeketi
Mekedate gellek salan Dem hıstın paşıla guran Mekedate gellek salan Dem hıstın paşıla guran Bu guran re kirin bıralevam harın Gellek caran Bu guran re kirin bıralevam harın Gellek cara Vey dünyayı, vey dünyayı Derdili keti, arpe keti Vey dünyayı, vey dünyayı Derdili keti, arpe keti Megot bırat bıkhir hati Gurfam nekir jibirati Megot bırat bıkhir hati Gurfam nekir jibirati Devekiri dıran soti binir çava Kırdı bırati Devekiri dıran soti binir çava Kırdı bırati Vey dünyayı, vey dünyayı Derdili keti, arpe keti Vey dünyayı, vey dünyayı Derdili keti, arpe keti